Êvar baş temaşvanê hêja ez Behzad Mîran im. Ez ê bultena taybet bi Rojavayê Kurdistanê ji we re pêşkêş bikim di destpêkê de jî sernûçe. Aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê bi amadebûna Serokê Herêma Kurdistanê rêkeftin îmze kirin. Parlemanê Herêma Kurdistanê bi tevahiya dengan biryara şandina hêzên pêşmerge ji bo Kobanî pesend kir. Hêzên hevpeymaniyê moşekek avêtin bingeheka çekdarên DAIŞ'ê li navenda Kobanî û di encam de agirek mezin girte wê navçeyê. Kurdên Rojavayê Kurdistanê îro helbestvanê navdar Cegerxwîn ku beriya sîh salan koça dawî kiribû li bîr tînin. Di konferanseka rojnamevaniya hevbeş de rêkeftina her du aliyên Rojavayê Kurdistanê hat ragihandin. Berpirsê dosya Rojavayê Kurdistanê di dîwana Serokatiya Herêma Kurdistanê de Doktor Hemîd Derbendî rêkeftina aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê li bajarê Duhokê ragihand. ئەمڕۆ کاتژمێر سێی ئێوارە شاندی هەردوولا لە حزووری جەنابی سەرۆک ڕێککەوتننامەکەیان واژۆ کرد کە بە ناوی ڕێککەوتننامەی دهۆک ناوزەد کرا و جەنابی سەرۆک مژدەی ئەم ڕێککەوتنەتان لێرەدا بە پێویستی دەزانم کە لە دڵەوە سوپاسی یەکایەکی ئەندامانی هەردووک شاندەکە بکەم کە سەبوورانە هاوکار بوون بۆ گەیشتن بەم ڕێککەوتنە و هیوای سەرکەوتنیان بۆ دەخوازین. بژی کورد، بژی کوردستان. Ji aliyê xwe ve jî Aldar Xelîl endamê Komîteya Bicîkar ya TEV-DEM'ê ragihand ku rêkeftin li ser lêvegereka siyasî ya Kurdî û rêvebirina hevbeş û mafê berevaniya hevbeş hate kirin. Beyan îla ra'yil am. Daxuyanî ji bo raya giştî derbarî lihevkirina Dihokê di navbera Encûmena Niştîmanî ya Kurdî û Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'ê. Ji ber rewşa aloz ku dever tê de derbas dibe û Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bi taybet û êrîşên hêzên terorîst di serî de DAIŞ'ê de ku hebûna Kurdan dike armanc ji xwe re. Her wiha li ser vexwandina Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî li bajarê Duhokê di çardê deha di çardê deha 22 mehê her du aliyên Encûmena Niştimanî ya Kurdî ENKS û her wiha Tevgera Civaka Demokratîk Dev Demê û bi amadebûna nûnerê Serokê Herêma Kurdistanê Hemîd Derbendî her du alî bi berpirsiyarane hemû pirsan gotûbêj kirin ku pêwendîdar in bi pirsa Kurd û mafên gelê Kurd. Yekrêziya Kurdan û herwiha avakirina lêvegereke Kurdî ku siyaseta Kurdan darêje helwêsta Kurd di hemû warên girêdayî jiyana Kurdan li Sûriya ku pêk tê ji Tevgera Civaka Demokratîk û Partiyên Encûmena Niştîmanî ya Kurdî derbarê Xweseriya Demokratîk jî li Rojavayê Kurdistanê rêkeftin li ser şeraketeke hevbeş pêşxistina şêweyê niha yê Xweseriya Demokratîk û her wiha kar bikin ku hemû pêkhateyên deverê tê de beşdar bin derbarî bergirîkirinê rêketin ku hemû her du alî bergiriyê li Rojavayê Kurdistanê bikin û ev erkek e û ev mafek e ji hemû aliyan re ku hemû îmkanatên bergirîkirinê û ji bo parastina gel her du alî li hev kirin li ser gelek biryaran derbarî pêşxistina şiyanên. Bergiriyê. Dawiyê de em gelekî spasiya Serok Mesûd Barzanî dikin ku çavdêriya vê rêketinê kir û piştgiriya gelê me li Rojavayê Kurdistanê kir û her wiha bi taybet li bajarê Kobanê Tevdem, Tevgera Civaka Demokratîk, Encumena Niştîmanî ya Kurdî, ENKS, Duhok, Herêma Kurdistanê 22 10 2014. Serokê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Tahir Sivok jî got ku wan berê mizgînî daye û tekez kir ku Serokê Herêma Kurdistanê weke serokekî netewî weke ne weke serokê beşek ji serokên beşek ji beşên Kurdistanê kar dike. Hevala berî me mizgînî da. Mizgînî di pêşiya wê de berî em li ser mizgîniyê biştexilin bi navê Encumena Niştimanî Kurd li Sûriya bi navê Partiyê wê bi navê Munezematê Tabiî wê tevdî em spasiya Serokê Herêm dikin ê ku wek rêberekî, wek qaidê miletekî, qaidekî. Îro Parlamentoa Kurdistanê ji bo şandina hêzên pêşmerge ji bo Kobanî civiya û piştre dengdan ji bo vê armancê hate kirin. Bi piraniya dengan hate pejirandin. Piştî pejirandina wê jî deqeyek bêdengî ji bo rêzgirtin ji şehîdên Kurdistanê re hat ragihandin. Hevdem bi vê biryarê re Marşa Netewiya Kurdî Ey Reqîb li hola parlamentoyê ji aliyê parlamantaran ve hate stran. Di dawiyê de jî Serokê Parlamentoa Kurdistanê spasiya şervanên YPG û YPJ'ê kir ji bo berxwedana Kobanê li dijî DAIŞ'ê. Civîna îro ya parlamentoyê li ser daxwaza Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Berzanî bû ku ji parlamentoyê xwestibû li ser şandina hêzên pêşmerge ji bo Rojavayê Kurdistanê biryarê bidin. بە کۆی دەنگ بە کۆی دەنگ پەسەند کرا. دووەم، لەسەر وەزارەتی کاروباری پێشمەرگە و لایەنە پەیوەندیدارەکان پێویستە حوکمەکانی ئەم بڕیارە جێبەجێ بکەن. کێ لەگەڵیەتی؟ بە کۆی دەنگ پەسەند کرا. سێیەم، ئەم بڕیارە لە ڕۆژی دەرچوونیەوە لە 22 ی دەی 2014 جێبەجێ دەکرێت و لە ڕۆژنامەی فەرمی وەقایعی کوردستان بڵاو دەکرێتەوە. کێ لەگەڵیەتی؟ بە کۆی دەنگ پەسەند کرا. هۆیەکانی دەرچواندن لەسەر داوای سەرۆکی هەرێمی کوردستان بەپێی بڕگەی یازدەیەم لە ماددەی لە ماددەی دەیەم لە یاسای سەرۆکایەتی هەرێمی کوردستان ژمارە یەکی ساڵی 2005 ی هەموارکراو و بەپێی ئەو دەسەڵاتەی پێی دراوە بۆ جوڵاندنی هێزەکانی پێشمەرگە بۆ دەرەوەی هەرێمی کوردستان بە ڕەزامەندی پەڕلەمانی کوردستان و بۆ مەبەستی پاراستنی ئاسایشی نەتەوەیی لە مەترسییەکانی تیرۆر بەتایبەت کردەکانی ڕێکخراوی تیرۆرستی ناسراو بە داعش و بەو پێیەی عێراق و هەرێمی کوردستان بەشێکن لە هاوپەیمانیی نێودەوڵەتی بۆ بەرەنگاربوونەوەی تیرۆر و وەک بەشێک لە پێداویستییەکانی بڕیاری پەڕلەمانی کوردستان ژمارە چوار لە پانزەی دەی 2014 ئەم بڕیارە دەرچوێنرا. کێ لەگەڵیەتی؟ بە کۆی دەنگ پەسەند کرا. کۆی بڕیارەکەش ئەخەینە دەنگەوە، کێ لەگەڵ کۆی بڕیارەکەیە با دەست بەرز کاتەوە. بە کۆی دەنگ پەسەند کرا. فەرموون دەقەیەک وەستان بۆ گیانی پاکی شەهیدانی هەرێمی کوردستان و شەهیدانی کۆبانێ. دەقەیەک بە بێدەنگی وەستان بۆ گیانی پاکی شەهیدانی کۆبانێ و شەهیدانی هەرێمی کوردستان. Dikin xwênawiya rabirdûman. Zîndûwe qet nanewê ala keman. Zîndûwe qet nanewê ala keman. پیرۆزبایی لە گەلی کوردستان ئەکەین وەکو جەنابتان ئاماژەتان پێدا ئەمڕۆ بەڕاستی ساتەوەختێکی مێژوویە وەرچەرخانێکی گرنگە لە مێژووی نەتەوەکەمان وەکو بەڕێز وەزیری هەرێم بۆ کاروباری پەڕلەمان و ئەندامانی بەڕێزی پەڕلەمان کاک گۆران و ئەندامانی تر ئاماژەیان پێدا جاران بڕیاری ناردنی هێزە درا بۆ سەر هەرێمی کوردستان بۆ سەر کورد بەڵام بۆ یەکەم جار کورد بۆ پشتیوانی کردن لە پارچەیەکی تر، هەرێمی کوردستان بە سەرجەم نەتەوەکانیەوە، گەلی کوردستان بە سەرجەم پێکهاتەکانیەوە بۆ پشتگیری کردن لە گەلی کورد لە یەکێک لە پارچەکانی تر بڕیاری. Belê temaşvanê hêja weke hûn dibînin endamên Parlemana Kurdistanê vê rojê weke rojeka dîrokî didine naskirin. Hem Parlemanê Kurdistanê pesend kir ku hêza pêşmerge rêke Kobanê ji bo berevanî ji Kobanê bike, hem jî aliyên siyasî li Duhokê rêkeftina Duhokê îmze kirin di nava Tevdem û ENKS'ê de. Lewra em ê niha biçin ji bo hin nûçeyên germtir em ji nûçegihanê me Ubêd Reşevayî bistînin li Duhokê. Ubêd çiyê nûtir li ba te heye? Behzat press konferansê pitirî heşt roja ye çaverê dikir temam bû. Lê ew rexna rojnamevanan ji kesanên press konferans rêvedibir ew bû ku wana ya xwe got lê delîve neda rojnamevan ya xwe bêjin pisyarê xwe bikin. Lew Ji bo vê yekê ku em bizanîn ew beyannama rêkeftina hatiye morkirin ew xalên tê de ron nebûn bo xelkî ew xal çi ne ew lihevnehatinên nakokiyên ku neçûne ser kaxezê dê çawa hên çareserkirin kesek digel me de bi rastî ev çend roj e me hewl didan em daxuyaniya jê werbigirîn lê ji ber ku endamê komîta aliyê ENKS'ê bû gelekî mijûl bî hemî dema çanteyek destî de bû Reşnivîsê ENKS'ê hemî dema li cem wî bû. Em dê pirsa jê keyin niha carê yekem pirs bû ew beyannama we bi zimanê erebî bû yanî ew pirs hate kirin. Berê gişî spas dikim û ev derfet da me li Rûdaw ge ez ew tiştê gi derbas Bûne ji wer bêjim. Berî gişî zimanê erebî li Sûriya, Kurdistana Rojava daric e. Yanî seqafeta am a miletê me bi erebî ye û ji ber wê jî nivîsandin û tîfaqatê çêdibin bi erebî tê nivîsandin. Ew tiştê ku nehat êklakirin û di wê rêkeftinê de me gulê nebûy di çawa hên êklakirin? Yanî merceh siyasî. Eger ji wê xalê dest pê bikeyn. Ew xalên mayî yê Êkla nebûy çi ne û çawa dihêne çareserkirin? Îtîfaqa me kamil û şamil e. Tiştek kêmayî tê nemaye. Belkî dirêj kirin dan û stendin û guftugo û munaqeşat û hîwaratê me bes taliye em gihaştin hilûlê cemî hilûlê hene di îtîfaqiya me de. Merce'iya siyasî kurdî em gihaştin xalê esasî ew merce'î wê karibe dewra xwe di her Mecalatê miletê me û nahiyê îdarî siyasî gişî pêk bîne. Ebêd heger tu bikarê jê bipirsê. Tehdîd kirin û aliya pêk anîna wî ededî jî ew jî tehdîd bûye li cem me. Ebêd heger tu bikarê ji mêvan bipirsê ku ew xişteya kar cedwelê karê wa gava dûv re gava dûv re piştî vê îmzekirinê Wê çi be? Çend rojî wê bê cêbecêkirin? Wê çawa bê cêbecêkirin? Gava piştre çi ye? Belê. Niha rêkeftin hate îmzakirin. Gava piştî rêkeftinê çi ye? Yanî kengî dest bi praktîkirina wê rêkeftinê dihête kirin? Rêketin pêk hat. Em siba vegerin welêt em ê dest pê bikin. Em ê têxin tetbîqê. Yekem pêngav dê dest bi çi kin? Em ê ewilî dest bi merceiyê bikin. Merceiyê em ê teşkîl bikin. Ê li alî me, ê li alî wan, ê întîxab û şeş bi întîxab. Ewana tev de ew ê safî. Întîxab çawa bîner bo bînera wazih bike? Aliya întîxabî em ê tehdîd bikin. Her. Her 24 em ê tehdîd bikin em ê çawa întîxab bikin. Yanî pirsek hebû gotî PYD qet nedixwest tevdemê ku fiftî fiftî bîtin. Yanî ev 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 rast bû yan. Ev nahiye ev şeş şeş tên întîxab kirin wê wî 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 çikê dikuje. Yanî maqûl e çar ji viyalî derkevin, do ji vê derkevin, maqûl sê bi siya derkeve, maqûl pênc bi yekî derkeve. Ew ya dimîne ji întîxabê re û ji endamê tê qedimandin re û ew ê gi gi ew ê 24 ê gi tewafiqê bikin û întîxab bikin gi no ev meqbûl in. Kî bin? Birêz Siûd Mela. Çend rêkeftinên dijî hatibûne kirin pêşiya niha nekirin. Pirsyar ew e, gerentiya cihînana vê rêkeftinê çi ye ku ew rêkeftin jî wek ya herdukê di Hewlêrê nebînin? Berê gişê zurûfê îro em tê de ferdî ser me dike em giş yek dest bûn, yek mewqif bin, yek alî bin û û dijminê Me jî dijminkî hov e, tevdem e, ev e Encûmenê Neştimanî Kurdî ye, ev e êdin e û gihaştî heddê hicûm li ser mal û erd û namûsa me dibe. Fe daî tune em li ser wana bisekinin ev ev li vê der kêm e, ev li vê der zêde ye. Em ê tev di bi destekî li himber dijminê xwe bisekinin. Hîn her du alî Yanî we li hev hatineka temam we qenaet bi wê rêkeftinê hebû ya îmza kirî yan hind hindek xal ji neçarî bûn, hindek ji tenezilat hebûn. Ev bi qenaet me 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 îmze kiriye û em ê muhawele bikin bi hezafîrê wê jî tetbîq bikin û bawerî gelkî xurttir e ji wan tiştê li ser kaxetê tê nivîsandin. Wexta baweriya me hebe em qediya xwe biparêzin, em ê li kaxetê nepirsin çi tê hatiye nivîsandin, a bêtir em destê xwe devxin û bi bawerî û bi qenaet gava xwe vavêjin. Kengî hîn dê vegerin Rojava û dest bi cihînana vê rêkeftinê kin? Em ji sibe de wê heval hinek vegerin û hinek jî kar nêwanî besît hene û hinek danûstendinê wan hene. Yanî heftîkê ew ê her tişt dest pê be. Di pirsa serbazî de we yanî çi çi tiştê rûn nebû di navaroka wê rêkeftinê de? Yanî di wir hûrdikariyên yan jî bijîn tefasîlên pêkînana serbazekê nîştimanî çi ne? Berî giştî me gotiye her her însanekî kurd ji heqê wî yê berevaniya miletê xwe û mentiqa xwe bike û ev wacibeke li ser kurda tev de û ji ber vê ew hêza niştimanî kurdî a Encûmenê Niştimanî Kurdî bi YPK'ê re û lijna texisisî wê çêkin û di hundirê wê de wê karibin vê vê tiştê xwe derbas kin û û bigên wê karê xwe bikin bi bi şirîkatiyê bigên heya bigên yekîtîkê. Gelek spas bo berêz Siûd Mel. Belê Ubêd Reşavayî nûçegihanê Rûdawê gelek spasiya te û ya mêvanê te birêz Siûd Mela sekreterê PDKS'ê dikin ku hûn li Duhokê bi me re bûn. Gelek spas. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî rêkeftina Duhokê bi serketineka pir biha û dîrokî ji bo gelê Kurd dide zanîn li hember tevahiya neyar û nehezên Kurdan ku her gav li dijî wê yekê bûn ku yekbûna Kurdan hebe û Kurd bibin statuyek. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî her wiha silavan dişîne ji bo pêlewanên berxwedana gelê Kobanê û dibêje, Bi hemî şiyan û karînên xwe em amade ne alîkariya we bikin û rêkeftin rêkeftina Duhokê jî li we pîroz be. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî dibêjît ev rêkeftina Duhokê rêkeftineka mezin, pirbiha û dêrokî ye. Ragihan jî silav li berxwedan û qaremantiya Kobanî. Serketina Kurdan jî li her cihekî û her direkê serketina gelê Kurd e û ewa ji destê me bê em piştevan û alîkarên wey ne. Piştî rêketina nêvbera her du civatên Rojavaya Kurdistanê, Serok Barzanî pîrozbayî li gelê Kurd kir bo wî destxistiyê dêrokî û mezin û giring ku di çarçoveyê rêketinameya Duhokê de bi dest hatiye. Çavkaniyekê taybet li civîna nêvbera her du encûmenan bi berhevbûna Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî hatibû vajokirin ragihan ew rêketina Dihokê ya nêvbera aliyên Rojavayê Kurdistanê ku wek berdewamiya rêketinameya yek û duduyan ya nêvbera her du encûmenan e li Hewlêrê Serok Barzanî bi destxistiyekê mezin û dêrokî wesif kiriye û ragihandiye ewa ji destê me bê em piştevaniya we dikeyn. Serok Barzanî her di wê civîna her du encûmenan de. Pîrozbahî li tevaya gelê Kurd kiriye û ragihand, Silav li berxwedan û qahremantiya Kobanî, serketina Kurdan li her direkê serketina gelê Kurd e. Serok Barzanî hevdem ragihand ew rêketinname bersivek bû bo neyarên gelên Kurd ku nediya yekbûn û yekrêzî û yekhelwêstiya wan hebe û her gav daxwaziya wan ew bû ku nêv mala Kurdan aloztir bibe. Partiyên Rojavayê Kurdistanê li ser şandina pêşmerge û çekan ji Kobanê re keyfxweş in û bilind nerxînin. Di baweriya wan de jî ev gav wê bibe sedema paşerojeka baş ji miletê Kurd re bigiştî û Kurdên Rojavayê Kurdistanê re bi taybet. Piştî êrîşên çekdarê DAIŞ ser Kobanê û her wiha civînên navbera her du aliyên siyasî Rojavayê Kurdistanê li Dihokê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê du biryarên giring girêdayî bi Rojavayê Kurdistanê ve standin. Yek jî şandina çekan ji bo şervanê Kobanê û ya duwem jî şandina Pêşmergeyê Başûrê Kurdistanê ji bo berevaniyê di ber Kobanê de bikin. Û derbarê van biryaran de partiyên siyasî Rojavayê Kurdistanê bi belid nirxînin û dibêjin çavê miletê Kurd tevahî li van biryaran e, ji ber ew biryar di ber bercewendiyê Kurda de ne. Helbet ev biryara Hikûmeta Herêma Kurdistanê standî ew biryar bî ya çavê miletê Kurd li her derê li rê lê bî ji ber ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew cihê hêviya miletê Kurd bî û hemî bang û hewarên Kurdê Rojava çi li Cizîrê be çi li Kobanê çi li çi dera Meşakil lê peyda bî berê xwe dan Hikûmeta Herêma Kurdistanê û jê xwestin vê tedexulê bike û ev biryar dema em lê binêrin ekîd wê ji berdekî qewmî tê, berdekî dilsozî. Yek ji serkirdeyên partiyên siyasî Rojavayê Kurdistanê dibêje ji ber pêwîstiya hêzên Rojavayê Kurdistanê ji van çeka re hebû lewma Serokê Herêma Kurdistanê bi erkê xwe rabû û ev alîkariya netewî kir û hêviya wî ew e ku ev alîkarî bidome. Ev biryara Kak Mesûd Serokê Herêma Kurdistanê biryareke rast e û dirist e û di cihê xwe de ye û di wextê xwe de ye ji ber ku miletê Kurd îro li Sûrî êrîşî şerekî hovane dibe û ev me wek hizb jî me gotiye em bi hewcedarî alîkariya teva ne cemî enwayê alîkariya çi yê eskerî be, çi yê maddî be, çi yê siyasî be, yê manewî be. Her wiha hin ji siyasetmedarên bajarê Dêrikê dibêjin ku şandina çekan û pêşmerga ji bo Rojavayê Kurdistanê biryarnê normal in û daxwazan wa ew e ku ev her du biryar bibin sedema lihevkirina aliyên siyasî û nakokî ji holê rabin. Rêkirina va çeka û va dermana li Kobanê û çûna pêşmerga li Kobanê em dibînin heqekî me yê kurdî. Heqê me yê Kurdê Sûrî me alîkariya we kiriye, ew jî alîkariya me bikin û mesder kî ji aliyê Kurda bê ti muşkile ci me tine ye. Partîk bê, herêm bê, navê herêmê ye, bi reya min navê herêmê ye saeta we gelkî xweş. Em bi hacetê hev in. Partiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê keyfxweşiya xwe tînin ziman ji ber civînê di navbera Encûmena Niştîmaniya Kurdî ENKSê û TEV-DEM li Dihokê serketin. Û dibêjin ji bo lihevkirina wan û yekrêziya wan di vê dema hestiyar de, Hikûmeta Herêma Kurdistanê weke pêştgiriyekî hêzên Pêşmerge û çek ji wan re şandin Kobanê. Azad Çemkarî, Rûdaw, Dêrik. Balyozê Sûriya li Netewên Yekgirtî dibêje ew li ser şandina çekan ji bo hêzên Kurdî li Sûriye nehatine agahdarkirin. Beşar Caferî, Balyozê Sûriya li Netewên Yekgirtî ragihand ku Amerîka bi tu şêwazî derbarê şandina çekan ji bo hêzên Kurdî li Kobanî hikûmeta Sûriyê agehdar nekiriye. Cafer dibêje ku yek ji diplomatkarên Sûriyê radigihîne ku tenê ew yek carê ji aliyê Samantha Power ve derbarê operasyonên li dijî daiş hatiye agahdarkirin lê li ser gihandina çekan ji bo hêzên Kurdî li Sûriyê ew nehatine agahdarkirin. Roja Yekşemê firokên Amerîka bêhtirî 20 tonan ji çek û teqemeniyên Herêma Kurdistanê ji hêzên Kurdî re li Kobanî şandine. Ew yek jî bi mebesta berevaniyê li dijî çekdarên DAIŞ'ê bû. Êrîşên Rêxistina Dewleta Îslamî ya DAIŞ'ê li ser herêma Kobanê û koçberbûna piraniya xelkê wê ber bi Bakurê Kurdistanê ve ziyaneka aboriya mezin gihandiye herêma Kobanê. Çandin hatiye rawestandin û tiştên hatibûn çandin jî hatine jinavbirin û hejmareka mezin ji pez û kewalên xelk hatine talankirin. Asta aborî jî ya xelkê Kobanê bi salan hate paşvexistin. Ji ziyaniyên aborî yên berz di encama êrîşên rêxistina Dewleta Îslamî DAIŞ'ê de li ser herêma Kobanî. di warê çandiniyê de ne. Her sal di vê demê de xelkê herêma Kobanî bi çandina zeviyên xwe de mijûl dibûn, lê îsal ji ber koçberiyê, zeviyên çandiniyê ku ew wekî jêdereke aborî ye sereke ne li herêma Kobanî ta vê demê bê xwedî û çandinî mane. 385 gundek Kurdan hene Kobanî de. Ew gundana wexta çandnî ye û xelkê niha cotê xwe dikir, çandnî xwe dikir. Ew toximê wan xwe DAIŞ'î gî dizî bir. Aliyetê wan e ku pê bişixulin gî birin. Yanî milet talan kirin. Hemwelatiyên Kobanî dibêjin ger ku sibe jî DAIŞ ji herêma Kobanî derkeve, ji ber nemana toxim, pêdivî û alavên çandiniyê wê her kes nikaribe bi hêsanî çandiniya xwe bike û di encamê de rewşa xelkê ya aborî bi salan paşva vegeriya. Çi taqetê me nema, ne toxim ma, ne bidar ma, ne çitek ma, em tûnê alemê, tûnê ew ê gî bana giyan dikin, deh salan, panzdeh salan erd gî bûr man, hişê me nêne serî me. Gî çû, gî bû talan bû, alem û dine zanê menê talanê çi ye, menê nehbê çi ye, menê talanê çi ye, a gî dine gî zanê vî şitî. Her wiha di encama topbarankirina rêxistina DAIŞ'ê ji bajar û gundewarên herêma Kobanî re Bingeha aborî ji mal û milk, dikan û navaroka wan ji bin de hatin dizîn û şewitandin û hilweşandin. Bi hawnan, bi mitfean, bi dibaban li bajêr dixist, ew sûqa gişkî şewitandin. Yanî î ku kanibûn rakirin di vir diçûn, î ku nikanibûn rakirin jî ar berdidanê ki malê milet, xaniyê milet, dukanê milet, her tiştî milet dixwazî ku binî tehtî sifir bikî. DAIŞ vaya bû. Bi berdewamiya topbarankirina DAIŞ'ê ji navenda bajarê Kobanî re rojane ziyaniyên aborî zêdetir dibin û hilweşandina bingeha lêkirin û avahiyan mezin û berfereh dibe. Piştî rawestandina jiyana aborî li herêma Kobanî ji aliyê rêxistina DAIŞ'ê ve çare li pêş xelkê neman ji bilî wergirtina alîkariyan û piştgiriya kesên ku li derve dimînin û kar dikin ji xwediyên wan re Ta ku xelk debara xwe di karekî nû de dike û jêdereke xwe ya aborî ye nû dibîne. Emer Kalo, Rûdaw, ji ber sînorê Kobanî. Hunermendê Kurd yê navdar Ciwan Haco ji bo piştgîriya xwe ji pêşmergeyan re bîne ziman îro giha bajarê Hewlêrê. Ciwan Haco ji Rûdawê re got ku qehremaniya Kobanê li cîhanê deng veda û hêvî kir ku hêzên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê bibin yek. Hatina min ya vir ez dixwazim ji nêzîk ve herime nav pêşmerga, nêzîk ve silaveke germ li wana bikim, spasiya wana bikim bi germî, spasiya hikûmeta Kurdistanê bikin, spasiya serokê Kurdistanê birêz Mesûdê Barzanî bikin. Hêvîdar im Kurd yek bin, hêvîdar im rojê xweş û geş li pêşiya me ne, baweriya min vêna heye sedî sed. Kobanê bi rastî îro li wir tarîx tê nivîsandin, bi rastî Yanî qehremaniyeke ecêb li wir dibe. Dilê min li cem wan e. 100% rojekê ez ê çime nav xelkê xwe Kobanê jî îslaf kir xwe şervanê qehreman kim 100%. Beriya sîh salan û di rojeka weke îro de li bîst û dihê li bîst û duê heyva deha 1984an Helbestvanê navdar yê Rojavayê Kurdistanê Cegerxwîn çû ber dilovaniya Xwedê û termê wî hat veguhestin ji Stockholmê bo Rojavayê Kurdistanê. Cegerxwîn ne tenê li Rojava lê belê li her çar parçeyên Kurdistanê weke helbestvaneke Kurdistanî û şoreşger dihate binavkirin û bi dehan hunermendên Kurd helbestên wî kirine stran. Ez mame şêwî ber dîwar û gah li cem birayê xwe di bin destê jindirê de gah jî di bin destê xwa xwe de min gelek perîşanî derbas kiriye. Cegerxwîn danerê Şoreşa Azadiyê li Rojavayê Kurdistanê ku berî hemû şoreşên navçeyê bi gelek salan dîwana xwe ya duwemîn sala 1954 an bi navê Şoreşa Azadiyê li Şamê çap kiribû, tê bêje pêşbînî dikir wê şoreşên azadiyê li dar kevin. Cegerxwîn sala 1930an ji dayik bûye û sala 1984 an çûye ber dilovaniya Xwedê û ji Stockholmê cenazeya wî bo bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê hat veguhestin. Gelek hunermendên Kurd helbestên Cegerxwîn kirine stran, mîna Gulîstan Perwer, Şivan Perwer, Ciwan Haco û Mihemed Şêxo. Dîroka min. Bi Cegerxwîn ve tê naskirin. Ê min tenê min stranê Cegerxwîn negotine. Ji ber ku xwendin û nivîsandina kurdî ez ji helbestên Cegerxwîn fêrî xwendin û nivîsandina kurdî bûme. Cihê Seydayê Cegerxwîn li cem min cihekî gelek taybet e. Bi xwe memostayê min î ziman e jî. Cegerxwîn ku bi helbestvanê gel tê naskirin, karî bi zimanekî safî û zelal peyama xwe weke ava kaniyên Kurdistanê bigihîne. Zimanê kurdî ji gelek gotinên erebî û biyanî rizgar kir û êdî hemû çîn û texên civakê ji Cegerxwîn fêm dikirin ku helbesta kurdî ji ezmanan daxist nav xelkê. Kurmanciya ku wisa paqij û bê çawa bêjim bê kêmasî hevokên wê çêkirine. Ev pir girîng e. A dudiya wêjeya xwe tije wêje û helbesta wê bi xwe tije wêjeyê, edebiyat e, risteya helbestê. A sisiya felsefe tê de heye. A çara êş û azara xelkê wî tê de heye. A pênca bindestbûna Kurdistanê tê de ye. A şeşa mesaja siyasî heye. Yanî Cegerxwîn tenê ne yek alî ye. Yanî mirov kane li ser helbestên Cegerxwîn têza jî binivîsîne. Mirov kane di unîversîta de bike beşê zanistî lêkolînê. Cegerxwîn tenê li ser mijarekê nenivîsandî. Welat, Kurdistan, niştîman, azadî, gel di piraniya helbestên wî re derbas dibin. Xewn û xeyala Cegerxwîn ew bû, Kurd bikaribin li ser axa bav û kalê xwe bi serbestî bijîn, her tim dikire hawar da ku Kurd bibin yek. Neviya Cegerxwîn Silîva Cegerxwîn dibêje berî ku Cegerxwîn biçe ber dilovaniya Xwedê, hesretek di dilê wî de ma, ew jî yekîtiya Kurdan bû. Daxwaziya Cigerxwîn bo milet ew bû ku hevdu bigirin. Bi hevgirtina hemî layên li her çarparçeyê Kurdistanê serkeftina vî miletî bû. Yanî ew hinde bang bangwaze dikir, hinde hawar dikir. Ew kesê ku dihat serdana wî dikirin wek ku dibêjin şîretek dida wana. Dûr li hemî tiştî kevin. Rast e em nelînê me cuda bin. Bila em her parçeyekê cuda bin bes Yek amanc wan hebê te armanca me bo wek hevgirtina vî miletî û pêşeroja axa Kurd û Kurdistanê. Cegerxwîn pir guh da çîroka helbestî û barê ziman û wêjeya kurdî helgirtibû. Girîngiyeke mezin dida folklor û rêziman û ferhenga kurdî û pirek di navbera helbesta klasîk ya kevn a kurdî û helbesta klasîk ya nû çêkir. Forma helbestên wî klasîk bûn, lê di navaroka xwe de modern bû. û helbesta kurdî ji sofîzmê rizgar kir û xiste asteke mirovayetî. Cegerxwîn li ser pirsgirêkên civakî jî radiwestiya, bi taybet rewşa jinê û qada hejar û karker û cotkaran. Tevî ku gelek sînor di nav kurdan de hebûn, Cegerxwîn guh da zaraveya soranî jî û gelek helbestên wî bi zaraveya soranî hatin nivîsandin. Cegerxwîn helbestvanekî Kurdistanî bû. Yanî ne helbestvanê em bêjin parçeyekî Kurdistanê bû. Yan ê heta em bêjin zaraveyekî zimanê Kurdî bû. Lê belê xwe wek helbestvanê hemû Kurdan didît û ji ber wê yekê tevî ku di dema ku Cegerxwîn tê de dinivîsand têkiliyên civakî kêm bûn ji ber pirsên sînor û dûrbûn û parçebûn ji ber va yekê ji ber vê yekê pêwendî kêm bû lê belê Cegerxwîn hîn di wê serdemê de bi zaravê soranî jî dinivîsand. Yani ne tenê bi kurmancî lê belê gelek helbestên wî bi dehan helbest bi zaravê soranî nivîsandin. Di salvegera koça dawîn ya Cegerxwîn de me serdana Pirtûkxaneya Zeytûn ya Hewlêrê kir û tevî ew qas sal ji xizmet û ked û qurbaniyê û tevî ku edebiyata kurdî bi ezmûna Cegerxwîn pir dewlemend bû, lê di nav quncikên vê pirtûkxaneya mezin de dîwanên Cegerxwîn peyda nabin û tenê 70 pirtûkên bi rênivîsa latînî di nav pirtûkxaneyê de hene. Cegerxwîn ji kurdan re gotibû xwendin nebe kes naçe pêş, peyda dibin pir derd û êş. Herdem di bin destê neyar em dê bidin xogî û bêş. Ji xeynê hişyariya neteweyî û fikrî li Rojavayê Kurdistanê de, Cegerxwîn şoreşeke civakî jî dabû destpêkirin ku heta niha jî helbest û ramanên wî di nav dilê hejar û feqîrên Rojavayê Kurdistanê de hatiye çandin. Bradost Azîzî, Rûdaw, Pirtûkxaneya Zeytûn li Hewlêrê. Belê temaşvanê hêja niha li stûdyoyê jî Neviya Cegerxwîn, Silîva Cegerxwîn mêvana me ye. Tu bi xêr hatî Silîva xan. Em pirsê ji te bikin çi yê Cegerxwîn li bîra te maye? Tu çawa Cegerxwîn îro bi bîra xwe tînî? Bi rastî berî heştê dixwazim destxweşî li Parlemana Kurdistanê dikim ku biryareke zor hêja. Ew yek ji wan bangwaziyê Cegerxwîn bû ku wextê hate dinya ke dest bi şer nivîsîn kir û hawara vî miletî îro destnîşan dike ku Kurd hemî yek in, sînor navbey dema de nîne. Ev 30 sal derbas bûn. Hawar û qeyrîna Cegerxwîn bo birîna vî miletî bû. Em miletê ku bi salan bin destê dagîrkera de zehmetiyekê kêşan dîtin, derbider bûn, bê cih û war man. Îro em wekî dibêjin dubare dibînin ev dijminê xwînxwar, xwînmij careke dî jî hatiye êriş dike li ser parçeyê me yî ku azar azad bûne, parçeyê me jî hêşte bin bin destê dewletê dagîrker e. Baş e Silîva tu di binemala we de em dibînin gelek binemalên ku helbestvan in yan jî hindek ji wan di rêbaza bapîrê xwe de çûne. Kî ji binemala we di rêbaza wî de çûye? Bi rastî Yanî hindek kesê me di malbatê de yek ji wan meta min e keça wî ke dest pê dikir hêdî hêdî wek wek dibêje xwe xatir dinivîsandin hêdî hêdî zêde bû bû weke şer car bi cara jî şerê xwe belav diketin li hindek saytê înternet wana û her wiha jî neviyeke wî jî heye bi car û bar jî dinivîsîne li şerê edebiyat. Ji ber çi îro li li Rojavayê Kurdistanê salvegera weko her sal salvegera Cegerxwîn nehate bîranîn? Tu zane evro ezmûnekî pir pir zal e li ser Kurdistan, ne tenê bi parçayê azad û herêma Kurdistanê, li ser parçeyê dî jî. Îro li Rojava caran em her sal karîbûn yekitiya nivîskarên Kurd li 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 Sûriyê karîbûn her sal bi imkaniyetê xwe yê besît yanî imkaniyê xwe yê mehdûd karîbûn bîranînin çê bikin, semînar û kor li hewşa wî li mala wî şi'r bixwînin, xort û gênc û keçêt me hemî li wir kom dibûn wek dibêjin Lev civiyan helbestî wî dixwendin, hestê neteweperwerî ziyad dibû. Lê mixabin ev sal li ber rewşa şer û li ber rewşa ew hemû koçberiya miletê me li ciyê xwe û li bajarê xwe û li gundê xwe ne ne ewek da mecal neda vî tiştî ku be. Ez bawerim Cegerxwîn bi bîrewerî bête kirin bi şêwekî semînar û kor û rêzlênan ferq nake ser vî meselê. Ez vê pirsê bikim bes bi rengekî dîtir got. Cegerxwîn hem di dîroka xwe de hem siyaset jî kiriye hem hem helbest jî nivîsine. Tu dibînî di nava siyasetmedarên Kurd de û helbestvanên Kurd de Cegerxwîn digihe heqê xwe yan jî bi erkê xwe bi wacibê xwe siyasetmedar û rewşenbîr beramberî wê ranabin? Bi rastî ew hinde salê borîn em bêj behsê sê salekî dikin dema koça dawî kir. Li hemî parçeyê Kurdistanê bi giştî bi rastî nivîskar, rewşenbîr, edîb, şair, xelkê normal wekî di nav sivîl de gelek rêz û hurmet û bîranînê cegexwîn hewl dane li gor îmkaniyatê xwe. Li herêma Kurdistanê ke herêmeke azad e ve çend sal e dûayê rejîma rûxandina rejîma Sedam me karîbû gelek kor û semînar û me Tu bijî agahdar bûyî 2010 bi piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Rêzdar Nîçîvan Barzanî ew kate ser hikûmet bû. Me karîbû festîvalekî pir berfireh çê bikin. Bes me me dixwest bi rastî ji bo ev dem me me karîbane tiştekî bi bîr bînin, tiştekî mezin çêkiribana. Me dixwest li Sûrî çêbê, li Kurdistana Rojava lê ew rewş ne amade bû ku em karibin li wê rê tiştekî amade bikin bo wîna. Em bi hêvî ne ku di salên bê de jî hûn bikarin bi wacibî wê rabin li Rojavayê Kurdistanê. Silîva Cegerxîn tu Neviya Cegerxîn spasiya te dikin tu mêvana me bî li Rûdawê. Gelek spas. Hunermendek karîkaturîst yê Rojavayê Kurdistanê pêşangehek ji tabloyên xwe li Parka Şanedera Hewlêrê ya paytexta Kurdistanê vekir. Ew pêşangeh ji sih tabloyên pêk tên û tê de êrîşên DAIŞ li ser Kurdan û rewşa ku niha Başûrê Rojavayê Kurdistanê tê de derbas dibe mijara serekî ji wan tabloyan re bû. Piştî êrîşên DAIŞ li ser Başûr û Rojavayê Kurdistanê, rengvedanên va êrîşa li ser tevahiya xelkê Kurdistanê hebû. Ji ber vê yekê stranbêj, şîwekar û kerîketêrîstan. Hewl dan hestê xwe û yê milet di riya tablo û stranan de nîşan bidin. Dijwar Brahîm yek ji wan karîkaterîstên Rojavayê Kurdistanê ye ku di riya tabloyên xwe re berxwedana pêşmerge û şervanên YPG'ê û li aliyê din jî tundiya DAIŞ'ê dide xuyakirin. Ev merada min di duayê li Hewlêrê min meradek berî ana çêkir. Merada min di duayê bi navê Kurdistan şerê DAIŞ dike. Ev merada çêkirî 30 tablo tê de ne. Giş ser vê rewşa ana tê derbas dibin. Ev rewşa a gelekî giring ji bo Kurda û derfetek me baş dide Kurda û Kurdistanê nû Kurdistan dijî terorîstên wek DAIŞ bûne. Karîkatêr hunerekî nêzîkî xelkê ye, ji ber vê yekê ew bûyeran di tabloyên sade de ji xelkê re didine xuyakirin û her kes kare ji karê wan fêm bike. Lewma piraniyên kesên di vê pêşangehê de amade bûn rola karîkatêr bilind nerixandin. Dixwazim bêjim jî ino tabloyatê wî gihane yanî der her yek ez bala xwe didêmê her yek temaşeyê dike tabloyekê bi dilê xwe de yan bi devê xwe dibêje erê wela rast e yan serê xwe dihejîne ew ez dizane yanî ew tablo gihaştiye cihê xwe got tiştê ku dijwar pê sûret daye. Tiştê bi serê miletê Kurd tê meselen ne tenê bi çek û bi sîlaha me re karê muhareba wan ya dijayetiya wan bike bi fen û bi hunerê jî me re karê. Bi rastî em destxweşiyê li mamoste Dijwar dikin. Wekû çawa pêşmerge di bereyên şer berevaniyê li dijî DAIŞ dikin, wisa hunermend, karîkarêst, nivîskar ew jî karin bi erkê xwe rabin. Ji bilî tabloyên ku tundiya DAIŞ'ê û berxwedana pêşmerge û şervanên YPK'ê didine xuyakirin, dijwar hewl da perçebûna aliyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê jî nîşan bide. Lê ya herî xuya di pêşengeha wî de ew bû ku wî hewl daye moralê şervanên her du perçeyên Kurdistanê bilind bike. Navnîşana pêşengeha Dijwar Kurdistan di gel DAIŞ'ê de dicengê. Vê watê Dijwar xwest riya tabloyên xwe re bide xuyakirin ku her kes di karê xwe û pisporiya xwe de dikarê berevaniyê li miletê xwe bike û wan ji rêxistinê tundrew biparêzê. Rengîn Şero, Rûdaw, Hewlêr. Bultena Rojava bi dawî hat, her şad û bextewer bin.